Şaristaniyeta azadî di vê axê de çêbûye û bi tirşî qanûna tewra mezin qanûna jiyanê ye. Va qanûnê wan reş dixwaze me ji jiyanê derxe, ji civakê derxe. Va ne qebûl kir. Wexta va dewleta tune û jiyan di Kurdistanê de û gelê Ermen, gelê Asûr, gelê Kurd wekî dijî gelek gelê Anadol va dewleta 70 sale heye. Ama va gelan 1000 sal heye. YPG bûm ji bo parastina miletê xwe ji bo peydoza şehîdê xwe bin ji bo azadiya serokê xwe. Bi rastî me berxwedin heta nuqta xwîn canê me de heye. Bi rastî jina Kurd her tişt kiriye, xwe feda kiriye, xwe teqandiye, xwe şewtandiye, çeperê moziya derbar xwe didê. Karê her tiştî bike ji bo azadiya serokê xwe û miletê xwe. Di dîrokê de dilşewatî her bûye para mirovahiyê. Bi serbilindî bi çand û nasnameya xwe jiyan kirin jî ji aliyê neyaran ve weke bêmafî hatiye dîtin. Têjî qoyno bû, xwedî şehîdan yek qoyno bû, bi dest wî de berd. A min xwest sê dane û ez qoyno bû. A çi jî dikim biro? Zordestiya ku bi hezar salan e tê meşandin, îro di dilê dayikan de birînên kûr vekiriye. Her çendî êş û elemên vê zordestiyê giran be, ewqasî jî li şûna wê hêvî, bawerî û li ber xwedayîn ava bûye. Jinê bawerî da zaroka da pîreka da jina da keça da xorta yanî bawerî da milet tev dî. Miletê Ereba, Kurda, Aşûriya, Filla, Ermeniya da teva. Şoreşa jinê ne şoreşek biçûk û hindik û sivik bû. Na şoreşek giran bû tesîra wê li dinyayê û cîhanê teva hat. Wê YPC bihê li dinya û alem em bi ser kevin dinya alem û cîhan tev di li ser YPC'ê biştexile û hêjayî biştexile. Hêjayî vê gotinê. Millet belkî zilamê min dist ez ji malê derkevim, ez herim civîna, ez herim serhildana. Cîrana min mêrê wê nedişt. Wilo bû. Ya yê bi dizî biçiya ya nedihişt. Ê min ez ez nikarim bêjim ez ji ewil serbest bûm ez çûm kî de kê kî de ba ez biçûm em çûn Dêrikê em çûn Qamişlo em çûn Hesekê em çûn merasîma bes çi Xwedê me cilê daweta xwe dikir em diçûn me newêrî bû em eşkere her me digot ana bi rê dê dewlet me bigire wê vê seyarê me tev da bigire bi têx hefsê ma ne wilo bû ê elhemdillah elhemdillah ew tişt Kiş nema û elhemdillah bi saya serê we û YPCa me û şehîdê me îşallah mê bi ser kevên û îşallah mê Kurdistana xwe rizgar bikin û îşallah mê ehgez nebînî wê ji xeynî min bibînê û em ê Efrînê jî rizgar bikin û em ê wan şehîdê xwe jî bînin gel xwe îşallah ew ya hesret di dilê min de yê îşallah mê bibînin hûn gişê wê. Û em ê Efrînê jî rêzgar bikin û em ê wan şehîdê xwe jî bînin gel xwe înşellah. Ew ya hesret di dilê min de ye înşellah em ê bibînin. Dagirkerên bê dîn û îman her êrîş dikin mîna hovan. Welatê me, darên me, gorên me û xaka me wêran dikin. Di navbera kolan û bajarên me de sînoran ava dikin. Mirovahiya ku bi şewqa roja xwe re dixwaze azad bijî, di nava sînoran de tê hebiskirin. Di nava sînoran de parçebûneke bê sînor tê ferzkirin. Kurdistana ku weke mozaîka gelan tê nasîn, îro rastî tenêtiyeke mezin tê. Wek şervanekî ji bo gelê xwe şerkirin taybet wekî me şervanekî jin yanî Em bibêjin ji bona me girîngiyekê wê taybet heye. Yanî taybet wekî jin yanî ji bo gelê xwe tekoşînkirin, ji bo gelê xwe yanî berxwedayîn yanî girîngiyekê wê taybet heye. Yanî taybet ji bona gelê Kurd yanî ji bo ku xwedî gelê xwe derketin yanî xwedî rûmeta xwe derketine, xwedî yanî nirxê mirovahiyê derketine. Ji bona vê yekê jî yanî taybet mesela hestên welatparêziyê Hestên gel mesela gelê xwe parastinê yanî gereke di cewher de yanî bi hezkirin yanî were jiyankirin ji ber ku yanî mirov yanî parastina gelekî kirin an jî xwedî gelekî derketin yanî haqasî hêsan nîne ji bona vê yekê jî yanî mirov di di berdera gelê xwe de çiqa yanî çitên giranbuhan jî bide. Li hemberî gelê me ne tiştek e. Tenê ji bona parastina gel, tenê ji bona xwedî derketina nirxên gel, yanî çi were xwestin jî yanî em ê heya dayî bikin. Taybet wekî jin yanî barekî giran dikeve ser milê me. Yanî ji ber ku nayê ku divê di vê xakê de xwedî gel derdikeve em in. Yanî ji ber ku li ser gelê me zilmekî pir mezin heye. Xaka me dagirkiriye. Yanî ji bona vê yekê tevlîbûna me Sekna me gerek e ji vê hemûyan re bibe bersiv ji bo ku em bikaribin yanî gelê xwe ji bin vê zilmê derbixînin û heya dawî ji bo newe tekoşîn bikin. Hêzên desthilatdar bi êrîşên xwe yên qirkirin û dagirkirinê re hewl didin ku nirxên pîroz ên gelên herêmê ji holê rabikin û yekrengiyê ferz bikin. Guhertina demografîk a ku îro tê jiyankirin nîşaneya şênber a vê rastiyê ye. Şervanên ku bi can, bi dil û mejiyê xwe sonda parastina nirxên gelê xwe û yê mirovahiyê dane, îro bi bawerî û wêrekiyeke mezin li dijî pençên qirkirinê şerê parastina rûmetê didin meşandin. Ji ber wê ye ku her çendî hewl didin qir bikin, dagir bikin û tune bikin lê nikarin hesabên xwe bibin serî. Ji ber îro bi hezaran xort û keçên welatê rojê di şopa gulî sorên leheng de sonda parastina ax û rûmetê dane. Îro bi saya felsefeya jiyana azad a Rêber Apo ya ku paradîgmaya civaka demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê esas digire, li her qadê dengê berxwedan û serhildanê bilind bûye. Em em niha YPG YPC em silav dikin. Berî gan em YPC em silav dikin YPC. Zarokê me bû. YPC xwişka me bû. YPC hevalê me bû. Em YPC çitonî? YPC xwe aşkar kir. YPC deng da. Çi deng da? Kobaniya deng da. Wek din kesî YPC ew nedikirin. Min got YPC kî ye? Kesî ew nedikirin. YPC Kobaniya deng da. Çito Kobanî ra? Kobaniya şerî Kobanî ra YPC Kobanî rizgar kir. Ew ku YPC bû. Dijmin got got dijmin digot digot em YPC em natirsin. Em va sewtê wana zirxitê wana tê me û dengê wana tê me em tirsin em paşa vedigerin. YPC xwe aşkere kir. YPC nav û deng dinya re avêtin û her kesî jî teve YPC dibin. Keşkê min, xwişka min, cîranê me em teve YPC bûn. YPC niha ne YP, YPC keşka me ye, YPC xwişka me ye û hevalê me ye û hevalê me ye. Her ku navê berxwedana rûmetê tê gotin, lehengiya mêrxas û gulîmoran li ber çavan zindî dibe û hêviya ku wê xaka pîroz ji gelê wê yê esîl re vegere nû dibe. Ji ber her tim hest û ramana azad diherike di nava bajarên wêrankirî de. Mîna toveke ku li benda barana biharê ye da ku ji nû ve şîn bibe, bedew bike her derê. Da ku dilşadî û aramiyê belavî xaka pîroz û rûyê zarokên wê şad bike.